Ez ê ji we re hewadîsekî bêjim. Merivekî axa beg, em bêjin şaredarê welatekî, xelîfê welatekî dibê ez ê kurê xwe bizewicînim digere qîza ulamakî baş dibîne û ji kurê xwe re dixwaze. Qelendê wî çi hebe didin, Rojê dawetê tê daweta xwe dikin, qîzikê dibin kurê xelîfe re peya dikin. Dibê zava jî nava genca da ye, nava cîwana da ye û kêf û eşqê da ne, oyna dikin, dileyzin, reqsê dikin. Û qîzik maye heta dereng. Ê rê de malûm e berê mîna niha bi texsiya bi wesayîta dawet nedikirin, bi siyarî bi hespa dikirin, riya dûr dihanîn. Westiyaye û ji dê bavê xwe jî qetiyaye, morala wê jî tune. Ber xwe dikeve wisa serê xwe avîtiye xewê rezayê. Bala Xwedayê merifekê nûranî hate xewna wê jê re go go qîza min go çar tiştê ecêb e li pêşetin. Go bavê kal çi pêşiya min e? Go tê têkevî û destê tê têkevî nava heywanê çolê û şîrê xezala bixwî li çiya baniya bigerî. Eva yek. Ya dudiya tê tê têkevî destê parsekçiya û parsê bikî. Nanê parsê bikevî. Eva dudu ya siçiya got tê têkevî dereke ne baş. Tê têkevî dereke nebaş û derekek tê de fahîşetî tê kirinê, tê têkevî wê derî qîzan. Ya çara jî qedera te yê baş be, tê rastî qedereke baş bê. Qîzek fikirî ya ez qîza filan qutbî me, bavê me wiqa qutbekê mezin e, ulamakî mezin e, ez ê têkevime cîkî xerab, ya Rebî tu nekî nesîb, ka ez ê çawa têkevime vî cîhanê. Ê ez hatime vê malê, qafê wê tev hev diwe mişeweş dibe, radibe, qafê xwe tev hev dike radibe bendekê, arîkê bînayê da dar da dike xwe dixeniqîne. Dibê ez ê xwe ji wî îşî xelas kim ez nakeme wan cî pîs. Xwe dixeniqîne û kurik tê malê derê xanî vedike bi eşqa bûkê tê bala xwe dê haylo malê tu xerab wele bûkê xwe dar de kiriye xwe xeniqandiye. Xeberê dide dê û bavê xwe û xeberê dide mala xezûrê kurik tênê heyran dibê ka çî bûkê pêşiya malê heye hê nehatî bûkê xwe xeniqandiye dême qedera wê de sehbiye. Tevdîra merzelê wê û şûştina wê û defna wê dikin, kefen dikin dixine tawûtê, cimaeta wî derê dide ser milê xwe berwa Qebristanê diçin, ba û bahozek, firtinek radibe em bêjin bobelîskê hev diqelibe, bobelîsk tê wê cimaetê diqelibe tawût li ser milê wan radibe li asîmana dikeve diçe. Evana jî her yekî alîkî dikeve. Her yekî alîkî dikeve bela bela dibin. Dibê ev çi ecêbe hate serê me, tawût ber çavê wan wenda dibe, tawût dîcikî dikeve, radibe dereke din dikeve, Xwedayê Teala jî qedera wê temam nekiriye, qelbê wê dixebite, derekê wextêk hişê wê tê sêrî, radibe disekine bala Xwedayê heyran, wan miriye, kefenkiriye û ji kefenê xwe, serê xwe ji kefenê xwe derxist. Dora xwe nihêrî xêncî heywanê xezal, heywanê çolê tişte nedî. Kefenê wê ser çûye hatiye hanî hat em bêjin wan darê çolê ter pê kefenê xwe dirû girê da ser xwe çêkir û birçî bû şîrê xezala îdare kir. Rojek du du sisê wisa derbas bû goya Rebbena ez ê awha bimînim vî çiyayî. Xwedê ez ê rabim jor de berjêr bim, xwe jor de berdim. Elbe vê deşta hane pêşiya min de erbekê êlekê rastî min bê ez ê herime nava êlê. Çû perê êlê bala xwe de xanikê li wir e çû lê nêrî pîreke li ber derî ye. Selamek lê kir pîrê got kerem ke qîza min law. Got dayika pîr xwedê hema ez digerim cî kebe serê xwe lê xwî kim. Got law wele emrê min bi parsê pûrsê ye. Îdara min jî aboriya min jî bi parsê pûrsê ye. Yaşê min mezin e, emrê min derbas bûye, ez nikarim parsê pûrsê jî bikim qîza min. Were cem min, em ê tev bixwin, tev rabin, tev rûnên, lê tê herî bînî ez tu em ê bixwin. Ê fikirî ku heyran ez ketime nava heywana, ez vî kefenê hanê ser xwe dinêrim, ema çi dibe bira bibe û ez ê vî îşî bikim. Ê deja em bêjin xewinê de jî jê re gotin. Serê sibê radibe diçe nava şehir, êvarê tîne çi bîne ew pîrê tev dixwin. Rojek, dudu, sisê rojek bala xwedayê pîrekek wê de tê. Em bêjin bi zend û benda û gerdenlixê histiyê wê bala xwedayê heyran temam zêr e bi xwedê got ya bavê vê qiral e ya zengînê dinyayê ye eva vî şeklî ye. Xwedê çawa dide xelqê heyran. Gola û tu cîwanî gencî ewê pîrekê gotê got tu eyb nakî vê yaşê xwe handa vê parsektiyê dikî dibî diçî ya. Ê go wele îşekî tune dayikeke min e ez bi vî halî diçim em xwe xweyî dikin wekî îşekî baş karekî min ê rind hebe ez ê wî karê baş bikim û nakevime vê îşî. Ê got tu were karekî heye cem min, eger tu wî karî bikî, eynî weke min zend û bendê te yê tijî zêr bin, bîlezika û zêra û bazina em bêjin gerdenlixa, tu çi bixwazî yê te yê hebin. Oy got ser çava, got wele tu qencîke wisa min re bikî, got ez hazir im. Ê de got bide pey min. Da pey ha vir ha derahanê wextê derî vê û bala xwe de heyran. Cîkî wisan e, ne ciyê wê ye. Cîkî ne rind e, meriv nikare lê bimîne, meriv nikare lê bisekine, cihê fahîşetiyê ye. Ê kir ki bireve nayê revandinê jî. Ketiye tuzaxê. Got zivirî got heyran Xwedê ez qîza ulamakî me, bavê min qutbek e. Te ez hanîme xistime vê derê. Hemin te ez hanîme. Tê misînekî dezmêjê, tê postekî nimêjê, tizbîke selatê tê bidî min, leganekî tê bidî min, odekî bidî min ka axiriya min çawa dibe. Ez ê wisa bimînim. Ê got tişt nabe. Ê ew jî dibê qe nebe vir bimîne yê rojek tê keve vî îşî ji wê re ji rinde patrona wir em bêjin. Dibê temam. Misînekî legan, leganekî, misînekî û postekê nimêjê tizbîkî didinê, odekî didinê dibê tê di vir de bimînî û danê wê û gav saetê wê nanê wê hat nanê wê didinê ew di wir de dimîne. Rojek du du sisê gencekê cîwanek em bêjin tê û siwale keçekî jê dike dibê ez hatime. Ewa dişirmîş dibe heyran ev gencê hanî zehf bedewî û baş hema layîqek here cem wê pîrekê bire ber derî go oda te ev e. Derî xe. Wextê teq teq li derî xist derî vebû evê pareva destê xwe lê xist avîte hundirê odê kurik kete odê bala xwe de haylo postekî daniye û keçeke li ser post rûniştiye tizbiya wê heye legana wê avê misînê wê dezmêjê jî li wir e. Yaw go eva ciyê te ye. Tu di vir de ev legana te, misînê te û tizbiya te û postê te yê nimêjê ev çi îş e? Heyran go Xwedê welle ji min re xerab haniye. Rebê alemê ji min re xerab haniye ez havîtime vê derê. Hema min xwe bi vê xelas kiriye di vir de me hema cîk hebe lê serê xwe xweyî kim. Ez ji vir derkevim. Hema ez çawa derdikevim bira jî xelas bim. Got kurê apekî min heye, welle hîn kurê apê min xortekî baş e. Eger tu bixwazî ez ê te kurê apê xwe re bom herim. Ger ez herim jê re bêjim. Got bi Xwedê destê kesî destê min neketiye bi heramî bi Xwedê kî kurê apê te min bixwaze ez ê zehf memnûn bim. Ez ê jî ji vê îşkenceyê vî rezaletê xelas bim. Kurik kete rê çû gote kurê apê xwe, Heyran got Xwedê min yeke wisa baş dîtiye, eger tu qayîl bî ez ê ji te re bixwazim. Heyran got Xwedê tu min re layiq bûyî, tu kurê apê min î, tu min re layiq bibînî, got ez ê qebûl kim. Ê got em herin ka bibîne, got heyran te aniye, te qebûl kiriye, min qebûl kiriye. Tek min re begem kiribe, layiq dîtibe, temam e. Rabû çû desta girt hanê hat wextê qîzik derî da kete hindur bala xwe dayê bendekî li arîka da dar daye hey go ev bendek min pê xwe xeniqandiye wa li arîka da dar daye. Ya Rebbena. Kenya. Kurik go Tu hê nehatî, te mala min begem nekir, te ez begem nekirim û jina min qîza qutbekî mezin bû. Tu bi ben dikenî, tu bi min dikenî, tu çi dikenî? Got na, got ez te nakenim. Ka sebir ke ez te re bêjim. Got ez bûk bûm, Got, Merivekî nûranî kete xewna min, ji min re got tê têkevî 40 çiya şîrê xezala bixwî, têkevî nava heywana, paşê têkevî parsê û pûrsê, paşê têkevî cîkî ne baş, cara dawî qedera te yê baş be. Got min jî got heyran ya Rebbî ez qîza filan kesê bim. Ka ez ê çawa têkem me cikî nebaş. Ez bûka filan kesê me qîza filan kesê me. Got ez bûm min jî rabû xwe xeniqand. Wan jî ez kefen kirime birime çûne Xwedayê Teala çi şeklî çi awayî ez wan stendime. Ez çûme ketime parsê û pûrsê, ketime ciyê ne baş, ez zivirîme hatime qedera te me ez hatime mala te. Ku ez hatime mala te. Xwedayê Teala mirazê wan bike înşallah û mirazê cumlê ummeta Muhammed Mistefa zarê ummetê mirazê baş qederê baş rastê wan bîne înşallah. Bimînin xêr û xweşiyê de ji Şakirê Kopê.